2, 3 kirim. Em weke Nûnertiya Encumena Niştîmanî Kurd li Sûriye, li Ewropa em hatine em hatine pişikdar bin di vê di vê sekneha de ji bo piştevanî ji gelê Kurd re li Kurdistana Başûr dijî wê dûrpêça Goana çê dibe li Kurd dijî Kurdistanê ji bo vê yekê Nûnertiya Ewropa Ya Encûmena Niştîmanî Kurd seranserî Ewropa hemû xwepêşîndan û watîsamata dirabê me tedamunen û hevkarî bi gelê me re, gelê Kurdistana Başûr em hatine dengê xwe bigihînin miletê Ewropî, rêxistinên mafê mirova em ji wa re bêjin miletê me, miletê me jî weke hemû miletê cîhanê em dixwazin bijî. Di bin ala xwe de û em dengê xwe bigihîne wa û em namekê ya nwînertiya Ewropa em bigihîne vî miletê û berlemanê Ewropî ji bo vî karê gotê kirin li dijî Kurdistanê, li dijî refrandomê, li dijî îrada û dengê melayînê miletê melayînê kesên ji bo derketin ser sindoqê întîxabata û gotin belê ji Kurdistanê re em dixwazin mafê me bê pêk anîn weke hemû mafa. Spas. Kesatînî Kurd em Ji destpêkê yek, du, sê. Em wek kesatînî Kurd em hatînî vê derê Brûksel pêşiya Berlemanê Ewropî ji bo em dengê xwe bigihînî her miletê cîhanê. Em Kurd aştî û azadîxwaz in. Em didê tirol û tirolîstên in. Em pêşgiriya birên xwe yî Kurd li Başûrê Kurdistanê dikîn. Em her û her ji wan re dibêjî em amade nî çi bi xwîna xwe, çi bi canê xwe, çi bi malê xwe em de'm û alîkariya hewe bikîn. Rîsalek ya min heye ez xwaze erebî bêjim ez bigihînim hukamê Bexda. Îla hukam el Bexdad ellezîne yedde'ûne bil uxuwe el kurdîye el erebîye. Hazî hîye uxuwetukum elletî tedde'ûneha bihisarikum ala şe'bî Kurdistan ve qet'et terîq emam el murda wel atfal likey yezhebû îlel meşafî ve يتعالجون هذه هي أخوتكم التي تدعونها تقطعون القوت اليومي عن عن عامة الشعب إذا كانت هذه هي أخوتكم فليس لنا بها شيء إنما الذي أود أن أوضحه للشعب العربي إنما تعملون هذا وتضعون الحجج لتسترون على فسادكم ونهبكم لأموال الشعب العراقي والشعب الكردي وشكرا لكم.